Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin ve la udwane illa alel zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîs em li pêşberî we ne. Înşallah Xwedê hez ke di tefsîra Sûrê Qaf de ciyê em mane em ê ayetê xwe bidomînin mijara ku em mane em ê bidomînin înşallah. Estaizu billah. Kezzebet qeblehum qewmu Nûhi ve ashabu'r ressi ve Thamûd ve Âdû ve Fir'ewn ve îxwanu Lût ve ashabu'l eyketi ve qewmu Tubba' kullun kezzebe'r-rusule fehaqqa we'îd. Sedeqallahu azîm. Beriya wan gelê Nûh, gelê Ressê û gelê Semûd jî bawerî neaniye. Ad, Fîrewn û xelqê Lût jî, gelê Eyketê û qewmê Tûbeyê jî van tevan bi pêxemberên xwe bawerî neanîn û ezabê min jî ji bo wan heq û pêdivî bû. Kê temaşevanên hêja di vir de Rebbê Alemê di destpêkê de behsa qewmê Nûh, Eshabul Res, Semûd, Ad, Fîrewn, Îxwan û Îxwan û Lût, Eshabul Eyke, qewmê Tubbe behsa van kir ji me re. Malûm e qewmê Nûh tê zanîn, Nûh aleyhisselam Yanî di nav pêxemberê pêxemberê Xweda aleyhimüsselam de bi dirêjiya pêxemberê xwe pêxembertiya xwe navdar e. Malûm e ji hezar salî 50 sal kêmtir Nuh aleyhisselam pêxembertî kiriye. Di vir de tiştê ku yekî dî ji derbas dibe ku em hênû em vê vê kelîma han vê peyvika han vî navê han em dibihîsin. Ew nakê jî ev e ku eshabul res. Malûm e ji ber ku em tefsîra Qur'anê bi rêza nuzûlê dikin, ev nake sûrê Kehf de jî derbas dibe, lê em ê hê bibînin înşallah. Lê belê di rêza Qur'anê de ev nake derbas bûye. Di sûrê Kehf de estaizu billah sûrê Furqan di ayeta 38 de jî ev nake derbas dibe res. Malûm e res mana bîr e. Îdî malûm e di zimanê erebî de jî bîr weke zimanê kurdî bîr e. Ferqa bîr û resê çi ye? Res Yanî ew bîra ku hatiye kolandin lê belê em bêjin ne weke bîrê ku însan karibe bi derenca here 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 xwarê em bêjin derkeve wisa tekûz be. Hema ji te re bêjim res çalek kolan e wisa em bêjin dora wê çêkirine ji vê re tê gotin res. Yani ew jî bîrek e lê ne bîreke wisa tekûz e. Îcar çima hatiye gotin eshabul res? Tê gotin ev eshabul res yanî ev e dibê pêxemberek hebûye ev pêxemberê hanekê ji vî qewmê re tê evan însanê han pêxemberê xwe dixine bîrê de. Îca malûm e devê bîrê jî dikirin dibê zemanekê dirêj ev pêxember di wê bîrê de dimîne. Îdî dibê ewqas mayîna wê bîrê lê zor tê, zehmet tê, pê diêşe di wê kûrayiya bîrê de weke Yûsuf aleyhîsselam dibê wisa dua dua dike, dibê ya Rabbî, ya Rabbî, ya Rabbê kaînatê. Dibê ez vê aciziyeta xwe, ez vê ez vê bêxweyiya xwe xweyîbûna xwe û ez vê ez vê tenêbûna xwe, ez kul û gazinê xwe ez ji te re dikim ya Rabbî tu min ji vê tengasiyê tu min xilas bike, tu canê min bistîne. Dibê radibe Rabbê alemê malûm e ruhê wî pêxemberê distîne wefat dike, di pey de jî dibê Rabbê alemê bayekê dişîne, bayekê wiha renge ye ku yanî li çi dikeve wî dişewitîne, dihelîne, çi dibe berepe dihelîne û wî qewmî jî bi vî rengî heleq dike. Îca ev eshabul res, Rabbê alemê di vir de behsa eshabul res dike. Û dîsa Rabbê alemê di vir de behsa eykeyê jî dike. Eyke malûm e ev nake eyke. Mana kelîma pêvike eykê ewan darê ku çiqilê wisa di nav hev din wisa em bêjin gur in. Ji wan re tê gotin eyke. Lê belê dema ku di Qur'ana pîroz de eyke derbas dibe ne bi vê manê bi gelemperî derbas dibe. Mana wê ew e qewmê Şueyb aleyhisselam tê wê manê. Peyvikeke dî Tubba ye. Ev Tubba jî em bêjin ev li Yemenê dibê Hîmyer heye ev neke navê milûkekî wanekê ye. Ji bo ji wan re tê gotin Tubba qewmê Tubbayê. Û dîsa di vir de Fîrewn derbas dibe. Lê belê tiştekî balkêş e Di vir de Rebbê alemê bi tenê dibêje Fîrewn nabêje qewmê Fîrewn. Çima jî? Ji ber ku Fîrewn ew bi tenê miletê xwe temsîl dike. Yanî ti fikir û ramana wî qewmê wî tune bû. Fîrewn çi gotibûn ew bû. Yanî Fîrewn weke dibêjî ew gel tevek. Yani mana temamê wî gelî wî miletî em bêjin fikrê wa em bêjin ramana wa tev Fîrewn bû. Îdî ji ber wiha Rabbê alem gote Fîrewn. Dema ku hate gotin Fîrewn tev tê fahmê ji xwe. Êdî di vir de jî Rebbê alemê yanî behsa wan kir ku tu fikr ramana wan tune ye û ev tu huriyeta wan jî tune ye, azadiya wan jî tune ye. Yanî ew çi bikin, tiştê ku ew dikin tevvek em bêjin serdemê Fîrewn dikin. Ji bo vê yekê ew qewm çi bike gunhê wan ekê ji Fîrewn re jî heye. Êdî malûm e û behsa işte Lut aleyhisselam, işte Nuh aleyhisselam, Şuayb aleyhisselam van qomê dî tevveka Rabbê alemê behsa wan ji me re kir. Meqsed ji van ne ev qewm yani Rabbê alemê ev nakê mînakin, mîsalin ji ber ku tarîxê de ev qewmê hanekê meşhûr in. Û malûm e Rabbê alemê zemanê gota Tubba û ji te bêjim Eyke û Eshabû Res li vir jî ti mane ji wan re negot. Yani ti mana wan e kî ku ev neke ev e û qewmê em bêjin Semûd û va. Ji ber ku herema Erebîstanê serwext bû van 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 em bêjin tarîxê hanekê. Evan em bêjin bûyerê han ku bûne tarîxê de ji ber ku teva dizanîbûn Rabbê alemê careke dî yani beyan nekir di vir de. Mesela vêke ez ji we ez va ez bêjim Eyke ev e, Tubbe ev e, em bêjin Semûd ev e. Rabbê alemê di Qur'ana pîroz de beyan nekiriye. Mesela ev Eshabû Res Pêxemberê me aleyhisselam jî derheqê wê de tiştek negotiye. Ev tiştê ku min ji we re gotî jî hinek rîwayet in. Em bêjin eseyiya wanekê jî em bêjin ne ne ew ke yanî. Ji ber wê yekê Ev xelkê Erebîstanê dizanîbûn meselê vanekê, bûyerê vanekê. Ha di vir de Rebbê alemê yanî ji xwest ku ji me re mînaka van bide ku Rebbê alemê van helak kiriye. Êdî ya ji me re muhîm jî ev e. Çima hatine helak kir? Yani ya ji me re muhîm ku em ji me re em ders û îbret ji xwe re bistînin ji me re ev e. Rabbê alemê di vir de got ku çi? Kullun kezzebe rusul fehaqqa we'îd. Evanekê tevveka peygamber derewandibûn ha wê hingê Rabbê alemê got ku ezab bo ezabê min jî Ji bo wan heq û pêdivî bû. Yani ew ê van însanê hanekê ew ezab heq kirin. Yani ji ber çi jî? Ji ber ku em bêjin kullun kezzebe rusul vanekê pêxember înkar kirin. Îdî malûm e Rabbê alemê di vir de yani em bêjin ji me re ew kir Înkariya pêxemberekî ku van her her van însanê hanekê di zemanê xwe de herekî pêxemberê xwe derewandiye wan tekzîb kirine. Kîjan zemanî dibe bere bibe, li kîjan heremê dibe bere bibe, kîjan kî pêxemberî înkar bike Rabbê alemê yanî ezab dide wanekê. Yanî înkariya pêxemberekî û deh pêxembere weke hebe. Ji ber ku pêxember weke çiqilê darekî ne. Çiqilê darekî ne. Tu cê bikî tu ji dareyê jê dikî. Îdî weke bêjî ey xelqê Mekkê çewa win em bêjin ewan însana ev pêxember derewandin Rabbê alemê wan helak kir. Eger hûn jî vî pêxemberî înkar bikin, em bêjin Rebbê alemê ezabekî bîne serê we jî. Yanî nebe nebe ku hûn neyartiya pêxemberê min bikin, hûn em bêjin hûn em bêjin tehdeyê hûn lê bikin. Pêxemberê min ne bêxwedî ye. Beriya we jî ewan însanê ku neyartiya pêxemberê min kirin, ka meyzenin em bêjin min çi anî serê wan ek evan însanek pêxemberê min derewandin. Yani ew qanûn û nîzamê ku anîn, ew wehya ku anîn qebûl nekirin. Haşa gotin ku Rebbê alemê Rebbê asîmana ye û em bêjin hakîmeta erdê destê me de ye. Em Rebbê alemê bere em bêjin eleqê xwe ji me neîne û Rebbê alemê kaînat çêkir îşî wî qediya. Ha ji îro pêştir hakîmiyeta erdê ya me ye em nahêlin ku ti kesek em bêjin têkilî heyata me bike. Em bê ji me re sînora deyne, qanûna ji me re çêke. Em çi bikin em ê bikin. Kesek bere eleqê xwe ji me neyîne. Ha eger tu wisa qebûl dikî kerem ke were ya na her xwe li mêja xwe bike û ji te re bêjim roja xwe bike lê belê eleqê xwe jiyana me neyîne. Bi vî şekilî em ji te qebûl nakin. Ha Rabbê Alemê got ku evan însanê hanekê vî şekilî pêxemberê xwe înkar kir Rabbê Alemê wanekê em bêjin yanî helak kir. Îdî Rabbê Alemê van mînaka ji me re tîne ji bo xatirê ku em ser vanekê em em bêjin em bifikirin, em ser vanekê em tefekur bikin. Di ayeta dî de Rabbê Alemê Estaizu billah Efe'ayîna bil xelqil ewwel min xelqin cedîd fî lebsî min xelqin cedîd Dibê erê ma qey ji ma qey ji aferandina cara pêşîn em westiyane heta ku em nikaribin dîsa wan sax bikin. Naxêr, ew ji afirandineke nû bêbawer û gumandar in. Ha Rebbê Alemê di vir de yanî van însanê ku em bêjin axiretê înkar dikin. Rebbê Alemê ji di vê ayeta han de ewan însanê ku axiretê înkar dikin mînake mîsaleke eqlî ji wan re anî. Ke eqlî. Malûm e yanî Rebbê Alemê beriya vê nekê behsa em bêjin erd û asîmana kir û ji te re bêjim vê kaînata hanekê kir û ji te re bêjim vî şeklî yanî ji me re behsa wê kir. He Rebbê Alemê evan ayetê ku ji me re got em ji wan re bêjine ayetê afaqî. Îdî Rebbê Alemê bala me kişand ji ayetê afaqî bal ayetê enfusî. Her wekî Rebbê Alemê di Sûrê Fussilet de got, Estaizu billah, Senurîhim ayatina fil afaqî ve fî enfusihim. Gotî Rebbê Alem em ê ji wan re ewan ayatê di afaqê de yani di kaînatê de û di ê di nefsa wan de enfusê de jî em ê delîlê xwe ji wan re nîşan bidin. Îdî Rebbê Alemê tê di ayetê beriya wê de Rebbê Alemê me re behsa erdê kir, asîmana kir, baranê kir, em bêjin ewan fêkê û ji erdê şîn dikir. Rebbê Alemê ji me re behsa wanekê kir. Ha îdî vêga Rebbê Alemê behsa ewan ayetê enfusî dike ku nefsa însan de ye. Yanî dibêjin însan yani ew ê çawa careke dî sax bibin. Ji Rebbê Alem bêje zemanê win tune bûn. Rebbê Alemê we we anî hebûnê we anî meydanê we ji tunebûnê we çêkir. Çi ew Rebbê ku kariye kare vê bike yanî nikare em bêjin yanî we careke dî sax bike. Ê ku ev kiribe nikare careke dî bike qey. Yani haşa ve kella. Vêk em bêjin însanek rabe em bêjin sinetkarekî lo em bêjin resmekî çêbike lo. Resmekî çêbike danî wê dirê û ez ji te re bêjim yek were bê ka min resmekî çêke. Yek êdî bêje wala wala ev neke nikare çêke. Hêna bê baba li ber çava ye. Ev min çêkiriye ev ev şahidê min. Îca ê ku Rebbê alemê ev ev kaînat ahanekê em bêjin ji tinebûnê aniye hebûnê ê ku ew çêkiriye. Nikare însan careke dî sax bike. Jixwe di di domahiya tarîxê de muşrikê zemanê berê jî û heta pêxemberê me aleyhisselam jî zemanê wî de jî tiştê ku aql û fikrê we qebûl nekirî ev bûye. Yani gotine çawa Ev ev em bêjin ev çermê ev ev hestiyê riziyayî ev çermê ku em bêjin winda bûye te bûna xwelî û ax ew ê kî careke dî sax bike ew ê kî me ji vê erdaneke ca men be'ethena min merxedîna hata. Yani kî me heta dema ku sax dibin wisa dibêjin. Dibe kî me sax kir? Kî me sax kir weke gerek em ne sax bûbûna, em sax nebûbûna. Yani li gor hesabê me em bûna ax û xwelî û em hew sax dibûn, ev hestiyê me û çermê me tev wê riziya bûna çibûna, ji ber wê yekê digotin çi? Men yuhyil izame ve hiye remîm. Yani kî ew ê vî hestiyê ku riziyayê ew ê sax bike careke dî? Ji Rabbê alemê ku kemê jin ev qas ev qas ayetê ku li ber çavê we ne em bêjin Rabbê alemê çêkiriye hûn çawa hûn va înkar dikin vê nîzam û întizama hanekê. Her wekî sohbeta me ya derbasbûyî de ku me got malûm e em bêjin mekteb û dibistan û zanîngahê îro em bêjin mamoste û em bêjin ew kê wanekê radibin ji zaroka re ji xorta re behsa kaînatê dikin bi çiqas em bêjin nîzam û întizameke balkêş e. Lê belê nabêjin ê ku ev nîzam û întizama han çêkiriye çi ye. Dibêjin wala dinya çiqas xweş digere, ti carî şaş nabe, ji xwe re digere, ji xwe re digere. Tav ji xwe re digere. Em bêjin di fezayê de digere û em bêjin ti em bêjin malûm e însanek got ser rêkî de bi ereba xwe bi seyara xwe here, tê malûm ew xet û xîskê ser rê hene, yani zane ku em bêjin xwe eyar bike em bêjin yani ji wê xîskê nederkeve. Li erebeke dî nexe. Em bêjin dema ku erebe çû rixê rastê tê mêrik quliban de ê çepê bi şekilê nîvê rê de xwe em bêjin dajona ereba xwe. Ê baş e ev dinya hayî wisa mezin û di wê fezayê de ne xetek ne û ne xîskek tiştek tune şifêrê wê jî tune. Gelo kî wê dajona çawa dimeşe hîç riya xwe şaş nake ti carî. Ev qas em bêjin sal, her sal, her roj jî digere û em bêjin di rojekê de digere li dora xwe dibe jî dibe rojek, li dora tavê jî digere dibe salek. Û ti carî jî riya xwe, şopa xwe em bêjin xelet nake û wextê xwe jî şaş nake. Her roj dewrekî 24 saete xilas dike. Dora tavê 365 roja xilas dike. Em bêjin ti şaşbûn, kêmasî, qusûr tine ye. Lê Rabbê alemê ji bo asîmana got go ferci'il besere hel tera min futur. Kam ê te ji vê asîmana hanekê te ti qusûr û kêmasiyê bibînî, ti qusûr û kêmasiya wê tine ye. Îdî Rabbê alemê bala me dikişîne bal nefsa me de jî di vê de jî ti qusûr tine ye. Rabbê alemê bi şeklekî mukemmel, bêkêmasî, bêqusûr ev bedena hanekê xulq kiriye, ev çav û poz û dev û em bêjin gul hev in wisa ji te re bêjim Rabbê alemê çêkiriye. Yani her azayê mirovekî di ciyê wî de ye. Rabbê alemê di ciyê herî xweş de daniye. Çavê me misal li ciyê bilind de da ku em her ciyê bibînin. Her cî em dibînin ji te re bêjim guhê me ji bo xatir em rast çep û rastê xwe em bibihîstin Rebbi Alemin li cîkî xweş de em bêjin daniye. Pozê me li ser devê me ye. Da ku xwarinê ku her ne devê me em bêjin em bêhna wê bikin. Em bêjin Rebbi Alemê ev ew keha daye me û lêvê me em bêjin diranê me girtî bo xatir em ser qebîh ne û neqûya kirin. Bi her şeklekî Rabbê Alemê te divê makîna hayê ku îlahî çêkiriye ti kêmasî û ti qusûr tune ye. Çi makîne û edewatên dinyayê hene ê ku însana çêkiriye tu dibêjî ku qusûreke wê derdikeve lê belê ti qusûr ji mexlûqatê ku Rabbê Alemê xulq kiriye em bêjin tu nabînî. Îdî bêje ey însan tu dibêjî Rabbê alemê qe ew ê bibetile haşanî yani rawestiya ye betiliye yani ew bikeve ezzê de derî malûm e cihû yehûdî eqîda wanekê ev e dibê Rabbê alemê şeş roja kaînat çêkiriye roja hefta betiliye roja hefta. Îca roja hefta betil ye, em jî roja hefta jî roja sebtê ye, roja şemiyê ye. Em jî em roja em tiştekî nakin. Ji ber ku Rabbê alemê betil ye, wê rojê rawestiya ye, şixulek nekiriye, tiştek nekiriye. Şeş roja dinya çê kiriye, roja hefta rawestiya ye Rabbê alemê haşa û ji xwe re rûniştiye. Em jî roja hefta ku şemî ye, em jî em tiştekî nakin. Menî di fikra wa de ev e yanî haşa. Roja şemiyê Rabbê alemê westiya ye. Îca Rabbê an bi çawa ez ê biwestim? Çawa ez ê bibetilim? Xeyr, haşa ez ne mexlûqkî weke we me, însanek im ku ez biwestim, ez rawestim. Yanî tiştekî wiha tune ye. Îdî Rabbê alemê dibêje, dibêje qey yanî. Di afirandina cara pêşin de em westiyane ku em rabin em cara dî em nikaribin çêkin. Tê cara însanin em bêjin sinetkarek em bêjin tiştekî çê dike tê digo merik rawestiya karê bêhna xwe berdim heta careke dî ez çêkim. Haca tiştekî wisa tune tevvek li cem Rabbê alemê sehl e. Yani Rabbê alemê Qur'ana pîroz gotiye Seyyid billah İza arada Allahu şey'en en yekule lehu kun feyekun. Rabbê alemê dema ku em bêjin îrada tiştekî dike dixwaze ku tiştek bibe cêre dibe bibe ew jî dibe. Tê dema ku Firavun Nemrûd haşa dibê İbrahim aleyhisselam davêje nava agir dibêje ez te bişewtînim ez ê te nava agir bişewtînim. Dibe eger Rabbê min bixwaze tu nikarî bişewtî. Yani haşa yani gora mêrik dibe çawa agir însankî neşewtî. Yani em neke ne mümkün e. Li gor em bêjin qanûnê tabiatê, li gor em bêjin zanîn û zanî ewka ji te re bêjim zanaya tiştek wisa ne mümkün e yani. Nabe go agir însanekî neşewtîne. Lê belê İbrahim aleyhisselam ji ber ku îmana wî baweriya wî de em bêjin şibhe û guman tune bû ku eger Rabbê min nexwaze nikare bişewtî. Ku kazê bavê bi Rabbê te Rabbê te nehêle. Dema ku avêt avêta hat avêtin nava agir Rabbê alemê gazî agir kir got ya naru kûnî bardan we selamen ala İbrahim ey agir Nedî ku tu pêxemberê min şewtînî wî neşewtîne jê re bibe sermayî û bibe selametî jî. Malûme carna serma jî însan şewtîne. Sermake wiha got bi selametî be negot tu em bêjin sermake wiha tu pêxemberê min biêşînî. Bê İbrahim aleyhisselam di nava agir de li mêş dikir û agir wî nake neşewitand. Weke mesela Hazreti Meryem Dibe dema Hazreti Meryem Cibril aleyhisselam tê bar dibe ya Meryem inna Allah yubeşşiruki bi gulam Rabbi alemê işte mizgîniya em bêjin ew ke gît te zarok ke gît te kurê bide dibe çawa ew ê yani Rabbi alemê ew ê zarokekî bide min diger ku ez nezewicî me dibe belê rast e Rabbi te dixwaze. Dema ku Rabbê te xwest tiştek nikare bibe man'ê wê. Tên malûme sünnet e li piştî li mêja ku em vê dua ha hem bixwînin. Ji duaka ji pêxemberê me aleyhisselam hate rîwayetkirin. Çi ye ew jî? Em bêjin Allahümme la mani'a lima a'tayte. Ya Rabbê, Rabbê me eger tu bidî, tu bidî kesek nikare bibe mani'ê wî. La mani'a lima men a'ta. Eger tu bidî kes nikare bibe mane bêje tu Rabbê tu nedî. Rabbê aleme got dide kesek nikare bibe mane. İdî malûme Hazreti Meryem jî Rabbê aleme İsa aleyhisselam dayê de heta dema got ey malûme meşhûr e ew qissa wî nakê bi Hazreti Meryem zaroka wî ser destê wê nakê ye tê malûme heta doho xelqê got ew nakê weliya Xwedê ye Rabbê aleme jê re ji asîmana sifra datîne û Xelq meyzandin got Hazreti Meryem tebi wê zarokê wê sebiyê hat got ey Meryem bi got ey Meryem tu ne em bêjin pîr pîrekeke tu ne însaneke xirab bûyî diya te ne însaneke xirab bû ev çi ye ma kana ummuki baghiya diya te haşa ne pîreke va baş ku pîs kir ev çi ye haşa weke bêje tevî şê ha kir wala diya te newsa bû me diya te nas kir diya te newsa ku û bavê te jî ne însankî xirab bû ev te kî hatiye weke bêje bi feeşaret ileyh got zarokan pirs keyfe nukellimu bêjin key em ê çawa em ê xeber din dibe ew sebiyê got nava pêçoke bi çawa pê re xeber henekê xwe me dikê wisa weke bêjim tinazê xwe kirin got ka bêje zarok ka ji me re bêjî ka çi dibêjî dema got wilo got dibe İsa aleyhisselam hate ziman ku ez pêxemberê Xwedê me û Rabbê alem emrê min kiriye heta ez sax im ez ji cihê xwe re qenciyê bikim. Dema ku wilo bûn sikût bûn, hiş bûn kesê xeber neda. Ji ber çi jî Rabbê alemê xwest ya na ne mimkin e ku sebiyekî hê nû ji cihê xwe çêbûye xeber bidê. Ne mimkin e. Qemêjin ew cumleyê xwe xilas kir û ew xeber da. Qemêjin çima Rabbê alem gotê xeber dê. Gotê xeber dû ew xeber dan û kir û sekir. Qemêjin dema ku Rabbê alemê xwest ji xilas. Ji elhamdulillah îmana me jî vê heye. Ji bo vê yekê Rabbê alemê got cara ewil me xulq kiriye cara dî kar me xwe xulq kim haşa ez ji binakê ez ne aciz im. Ê temaşevanên hêja guhdarên ezîz em dîsa hatin dawiya bernameya xwe. Heta bernameyeke din bi hev re bin, bimîn xweşiyê de emanetî Xweda be em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.